ka guhdarî bike. Birînê, ev jî çîroka min e, ka guhdarî bike. Kalê binêre me çi êş kêşandine. Bavê min hat kuştin di hewşa mala me de. Bi heftê guleyan ji alî heft kesan ve. Bêhna ceseda wî hê jî di hewşa mala me da digere. Gotin ku birakujî ye. Birînê ka guhdarî bike. Birayê min ê piçûk li çiyê hat kuştin. Bi heftê guleyan ji alî heftê kesan ve. Li ser ceseda wî nivîsandî bû. Ez bi azad nejiyam, lê ez sê bi azad bimirim. Bêhna ceseda wî hê jî derdora gundê me de digere. Birînê ka guhdarî bike. Bi heft rojan ji alî heft kezan ve îşkence li min hat kirin. Di bedena min de hê jî şopên destên wan hene. Birînê, em birîndarin, wekî te, wekî her kesî. Ka guhdarî bike. Birînê, ev jî çîroka min e, ka guhdarî bike. Kalê binêre me çi êş kişandine. Bavê min hat kuştin di hewşa mala me de. Bi heftê guleyan ji alî heft kesan ve. Bêhna cesedê wî hê jî di hewşa mala me de digere. Gotin ku birakujî ye. Birînê ka guhdarî bike. Birayê min ê biçûk li çiyê hat kuştin. Bi heftê guleyan ji alî heftê kesan ve. Li ser cesedê wî nivîsandibû. Ez bi azad nejiyam, lê ez ê bi azad bimirim. Bêhna cesedê wî hê jî derdora gundê me de digere. Birînê ka guhdarî bike. Bi heft rojan ji alî heft kesan ve êşkence li min hat kirin. Di bedena min de hê jî şopên destên wan hene. Birînê, em birîndarin, wekî te, wekî her kesî.